Yanî me behsê kir ev meseleya qutbûna avê û tunebûna ava vexwarinê li Banişkeftê û li Qereçox yanî ev çend roj ev çend sal e jî ev mesele heye. Hûn wek şaredarî vê meseletê çawa dişopênin bi taybet projeya avê projeya kolandina ava bîra behrî berî salekî li gundê Qereçox we kola lê proje bi ser neket çima? Ser çava li salan em ji nava bi xêr hatîn. Proje ya gundê Qereçox 24 ê de hatibî diyarkirin. Temwîla wê ji heya belediyat bî ji bo bîrek ji were kolan ji gundê Qereçox re û piştî salekî heta me karî me hefaret caz kir ji bo em ji wan re bikolin. Gund tebîa gund hişk e, erda hişk e û kevir tê de hene tarî hefara ku em nakolin yanî. Him Camêrek hat deqine bikolê ew jî heqda me pê re çêkî ser 350 mitra bî ji ber temwîla hatî têra ew qas mitr tenê dikir temwîla yanî ji bo kolanê ew 350 mitr hatine kolan bes ava şor derket çê tehayila û ava şor derket daîra miyah û lijna miyah ya kantonê jî hat kamêre jî berdan bîrê de. Fekirin ava wê û birin fehs kirin ava wê derket ava şor kêr vexwarinê nayê. Heta nuqteyê neftê jî tê derdiketin di nêv ava wê de ku kêr vexwarinê nayê û ti feyda istimrarî nîne yanî temwîl hebê jî istimrariya kolana wê ti feyde. Yanî 700 metre ji we re kolandin ti feyde nîne. Ti feyde nîne ji bi nisbê ji gund re ti feyde nîne ji ber hema wê her ava şor derkevê. Ev salfe divê derên werin diyarkirin ava wê şîrîn bê bîr werine kolan. Ew ava were dixandin va gunda. Ma mişkila gund ne ya gundê Qereçox tenê ye jî. Mişkila gelek gund girêdayî ne herêma Koçerata ve ev mişkila vê cem wiha gundê Kelhê yek ji wa ye, gundê Banişkeftê yek ji wa ye, gundê Teqilbeqil yek ji wa ye, gundê Şirikê heye, Girkendal heye. Ev hemî ava wa nîn. Heta gundê Swêdiyê xwe jî berê bîr ji wa re hatine kolan û ava wa şûr de ketiye û sekinandine. Yanî hikûmeta Sûrî berê li Kelhê jî kola ye, li Swêdiyê jî kola ye û Girkendal jî kola ne. Bîrê we hatine sekinandin. Yek li Girkendal heye niho ava sethî tenê tê derketiye 125 metre. Yanî rojê cana pênc cara heta neh cara wê bîrê pê dixin tefîn heta têra gund dike. Yanî hela wê ev e yan divên bîrnê sethî dera av tê de hebe yan divên derin werin diyarkirin dûrî va gunda bin av tê de hebe ava şirîn tê de hebe were kolan. Yanî ev mesleta va her du gundan ne her du gund tenê ne jî niha behsê dike bi jî gelek gundîn dî jî ev mesleta qutbûna avê û tunebûna avê heye. Wîn wek şaredarî plansaziya we de heye wîn bîrekî behrê ji va gonda re bikolin yan na? Temam ser çava ji bo qenata ronahî rastî jî yanî ev proje çiqa bê kolan jî bê encam wê derkeve. Yanî mianatê milat ev e. Wek hevalê Hecî jî gotî yanî gundê girêdayî şaredariya Girê Şêre exlebê wa ava wa kêm e yan şor e. Heta behrê jî bê kolan jî Ta dawiya wê çi qas mesafet bigê aliyê behrê jî şor derdikeve û ta alî jî nefte jî derdikeve. Aha. Yanî wê çawa bê? Niha gundî dibije bîrekî behrê ji me re were kolandin wê mesleta me li vê gund bi temamî safî bite ji koka xwe ve. Yanî hûn niha dibijin 700 metre were kolan jî bê encam e. Lê yanî hela va her du gundan çi ye? Wek plansaziya we sala borî de ji we bîr kola we proje da sekinandin. Yanî da ku wîn plansaziya we li hember va her du gundan çi ye? Hûn ji bo va gundan çi bikin? Yanî wek şaredarî no bi erkê xwe rabe û va mianatê milet pêk bîne, destpêkê gerek e lijnekî colocî bê û ji xwe zaten me ev destpêkê ev kutî bernamcê hedanî lijna colocî ji milê Qamişlo ya Rêveberiya Giştî hat daîra miya hatiye keşfa xwe ya keşfa xwe ya kutî dirasa xwe hemî çêkiriye û ji me re got Eno av çiqas bê kolan bibe behrî zêde eno gor tebeqatê erdê zêde kêr nayê bibe behrî. Lazim e bîrê sethî bin. Heta me hewldanê xwe kirin eno em meselen di proje di gundekî de em bîrê sethî bikolin jî yanî yek bi dido bi heger gotî kanton yekîtiya şaredariya muwafeqe bê kirin em du bîra bikolin û Kom bikin xizanekî li gund bê belavkirin. Wê demê jî muwafeqa me hilda jî me muwafeqa çêkir hilda. Yanî niha gundê Banaçkeftê û gundê Qereçox li hêviya we ne rastî jî hêviya peyama we ne. Enê peyama te wek hevseroka şaredariyê li herêma Koçderata ji bo va her du gundan çi ye? Tu çi peyamê didê wan? Yanî Çi hêviyê te didê wan? Hêviyê tişta ez ji min re rastî bêjim. Yanî inceq bîrê sethî bên kolan heta hinek ew mianatê xwe derbas bin. Ew av ji wan re bê peydakirin. Bîrê sethî cem û av nayê? Bîrê sethî nayê. Lijna jeolojî hat li tên wa gundê derdor wê keşfa xwe çêdikin ji wan re dibêjin mesel milê Alî Hemze Beg heye av milê Entawîl heye bîrê sethî karin bê kolan ji wan re bidexînin gund. Îmkanat û mîzanî nê xesisandin ji yekîtiyê nê yanî wek E e yanî mane em tê wek çaredarî karê xwe radibin tiştê ji me tê xwestin em dikin heta demê me meşrû pêk anî yanî mîzaniyê me tenê 50,000 e û yanî daîre welat hemî kes dizane bîrek westa mezin bê kolan û heta temam bi Teqrîbî 175,000 dolar jê re dibe. Mîzanê wê salê ya şaredariyê tenê 50,000 wî. Me jî me got ev pere em pêk bînin ji bo perê me û em qezenc bikin û em projeyekî pêk bînin hingî milet jî me ew kê mianatê wa jî em derbas dikin ew jî rehetîk ji wan re çêbe. Me got em ê em ê tenê kolanê bikin. Û tiştê dî em ê hewldanê xwe bikin ji aliyê yekîtî alîkarî me re bikin de temam bikin yanî heta av derkeve ev êşê wa jî here ta dawî. Piştî me meşrû xilas kir jî Lecna Jeolojî dîsa hat lê nerî û me çiqas av jî me derxist me bir tehlîlê jî yanî tu bêjî nîvê sitla avê jî hemî xwê yanî beroçav xwê berê here tehlîlê jî û me kamêre jî carî di ca anî berdayê bîrê de jî Wê demê jî licna li Cûlûcî got yanî encamê vî bîrê nînin wê bifeşile. Yanî xuya ye merûf e gorî ava derketî wê here heta neftê jî nabe bibe behrî. Me ji milet re got milet jî berê dizanê jî yanî ev ne bîra ewil e di wî gundî de tê kolan. Yanî ev bîra sisî a çare tê kolan her yekî li cîkê jî. Çê nabe ser nakeve. Ser nakeve. Gelek spas. Ser çav. Belê temaşan û bînerê me wekû hevseroka şaredariya gel a gundê Girê Şêra li herêma Koçeraz ji me re daye ragihandin bi kurt û kirmancî dibêje rastî jî di plansaziya me de hene ku em bîrên behrî ji va gunda re bikolin da ku pirsgirêka avê ji koka xwe ve li va gunda were safîkirin lê dibêje ku ji em bêjin li gundê Qereçox bi xwe de ev bîr qet nayê kolandin ji ber ku em bêjin cografiya wê bilind e, ava wê şor e û digihe carna jî meselen navz jî were derdikeve. Lewma dibêje ku ev da ku ev pirsgirêk were çareserkirin pêwîst e bîrên behrî ji dervayê gund were kolandin ji cihê ku ava wê şîrîn bê li wi derê bîrekî behrî were kolandin û ji wi derê avê biden ava gundên weke Qereçox û Baniş Keftî û dibêje di plansaziya me ya îsal da jî hene ku em ê li ser van mijara bisekinin û hewl bidin ku pirsgirêka avê li van her du gundan were safîkirin û were çareserkirin.